رادیوی دنگی گل دنگی توی هاواتیا جناوندان و چانا رادیو دنگی گلدن باش گودرن هجا ایرو ششه طبق 2024 سه شمل بروکسل ساعت نه لامده ده امن اوچین سرس به پیشکش بکندم دم آزادی اره براب ہویا یکتی خفرد بکن همو پارچه برا یک بد و حق میا و فرسنده که جز پیشه میا و پارتی کل بخوا باور بن بسیار بن ایمان اوه هیا کدا اوه هیا حتی داویه شغلانده بدن اگر ما کرده خواب یک کرا با کل باجر ما به هفته ما عراقی جی پرتش قازانش بکرا ما جی ایرانی جی پرتش قازانش بکرا هنک به دوستایی هنک به اتفاق و هنک جی به زورا خوابه Türkiye mebettir hıntıs kazanç bıkara. Doktor Lof Gonsler Devlet Atırklı İmrali Kanun Nasna ke mamuste zanengi haberemene hukuk nas Doktor Rolf Gonsler yekji kesen ki muhra xwedani bine nameya ji sipî tirehatiye şandin û jane feraxivî. Doktor Gonsler got kampanya azadî ji Abdullah Öcalanê çareseriya siyasî ji pirsgirêkira Kurd re ku kampanya nameyan da destpêkirin girin ku sipîtî bersiv da tora piştevaniya Almanya ev bersin nîşan dide ku sipîtî rewşa Brez Öcalan û girtiyên din yên li girtîgeha İmraliyê dişopîne. Pêwîst e bişopîne jî ji ber ku rewşa girtiyên li İmraliyê û tevaya girtîgehên li Tirkiye bûye parçeyek ji pirsgirêka Kurd. Ji bo wê jî bersiva sipîtî ya ku heta îro dide têrkernîne. Serdana dawiya sipîtî ya li İmraliyê herî dawî îlona 2022 çêbûye. 2 sal derbas bûne di mijara têcîtê de bûyereke baş jî çênebûye xerabtir bûye. Ev jî nîşan dide ku sipîtî bi erka xwe ranabe. Tirkiye ku welatekî Konseya Avrupayê mora xwedaniye bine peymana mafê mirovan Avrupayê. Peyman îşkence û kiryarên li dervê mirovaniyê red dike. Li Tirkiye binpêkirinin cidî hene û ev binpêkirin sistematik têne kirin. Ev jî endamtiya Tirkiye ya li Konseya Avrupa dike mijara nîqaşê. Li Tirkiye girtiyan bi salan di yek hücreyê de tên girtin mînaka wê jî Brez Öcalan e. Hevdîtin û serdana parêzer û endamên malbatê bi rengekî keyfî û ne qanûnî bi salan têne asten kirin. Tirkiye biryarên dadgeha mafê mirovan Avrupayê jî nayîne cî. Doktor Gosner got me daxwazkir ki sipîtî bi erka xwe rabe. Bi taybetî di doza Brez Öcalan de erka xwe bîne cî. Mafê sipîtî heye ku bê sînûr xwe bigihîne girtîgehan û bi rengekî serbest hev bigere. Xwedî wî mafîne ku di dema serdanê de dikare bi girtiyan re bi kesên din yên ku bi xwe destnîşan kirine bi rengeke veşartî biaxivin û ji bo demeke Kurd serdanên ad hoc Armanca teybet bekbine. Mixabın raydarên sipîtî tekildarî serdanên li girtîgehan û rexneyên tespîtkirine raporên veşartî amade dike van jî ji welatên endam re dişîne û dema pêwîstî pê pêşniyara başkirinê dike. Li hemberî ku erka wê heye derfetên baş bide kirin mixabin ev erka xwe neaniye cî. Cihêz pirsê ev e. Gelo sipîtî û Konseya Avrupa li dijî binpêkirina mafê mirovan û îşkenca li İmralî û girtîgehên din yên Tirkiye ji bo girtina tedbîrên pêwîst zexta têrker li Tirkiye kirine yanna. Êdî dem hatiye ku Tirkiye ji ber binpêkirine hukukî bi encamên rastexîn re rûbirû bimîne. Di vê prosedûra pêkanîna tedbîrên cezakirine û pêkanîna ya li hemberî Tirkiye bikin pratîkê de. Weke ku di kiryarên li Ukrayna li dijî Rusya prosedûr dane destpêkirin, li dijî Tirkiye jî heman prosedûr bidin destpêkirin. Dikarin endamtiya Tirkiye ya Konseya Avrupa bidin rewastandir. Li Stockholmê têcît li pêşiya parlamentoya hat protesto kirin çalakvanên ku li pêşiya parlamentoya stand vekirin ji bo balêbikşînê ser rewşa rêber Abdullah Öcalan belewûk û broşûrên ku biyografiya rêbertî belav kirin. Çalakvanan daxwaza avakirina komîteya ad hoc ya dibin sîwana Konseya Avrupayê de ava bikin. Daxwaz ji Komîteya Hukukê ya Konseya Avrupa kirin ku li dijî sûcên sîstematîkên dewleta Tirkiye bikeve nava li vû tevgerê de. Çalakvanan got divê destûr bêdayîn ku
ku Rêber Abdullah Öcalan bi parêzer û malbatan xwe re hevdîtînê bike. Ji bo bikaribelê Tirkiye ji bo çareseriyeke siyasî demokratîk rola xwe bilêze werê berdan. Çalakiya li ber parlamentoya Swêdê 5 saatan devam kir. Herî dawî ji bo protestokirina êrişê li ser çanda Kurd govend hate girtin û çalakî bi dawî bû. Meclisa gelê Kurda Londrayê li dijî tecdîtê li ser Rêbera Çalakiya rûniştê ya ji bo 3 rojan da dest pê kirin. Meclisa gelê Kurda Londrayê ji bo balêbikişînê ser tecdîta mutlaq a li ser Rêbera li pêşiya avaya Wezaretxaneya Ingîlîstanê Çalakiya rûniştê ya ji bo 3 rojan da dest pê kirin. Endamên tevgera ciwanên şoreşgerên Ingîlîstanê tevlî çalakiyê ku li pêşiya avaya Wezaretxaneya li Downing Street bûn. Di dema çalakiyê de broşürên têkildarî tecdîtê jî li kesên derdor hatin belavkirin. Li vir hevserokê Meclisa gela Kurd Türkan Budak û İshak Milani axivîn daxaftinan de hat destşankirin ku ji ber ku tu helwest li hemberî rejima faşîst a Tirkinayê girtin li Kurdistanê her roj şer girtin dibe û bank li dewleta Ingîlîstanê hatkirin ku li dijî rejima Erdoğan helwesteke tund bigire. Sistema tecdîtê 25 salin li ser Rêbera Putin meşandin. 4 salin tu agahî jê nayê girtin û hevdîtînin bi malbat û parêzeran de te astenkirin. Her wiha diyarkirin ku pêdengiya CPT û Konseya Awropayê ne li gorî tu rêgezên demokratîk û ahlakiye çalakiya rûniştinê ya li pêşiya avahiya Wezaretxaneya Ingîlîstanê wê tevahiya 3 rojan di navbera saat 13 û 17 de dewam bike. Li Girazê dijî tecdîtê çalakiya rûniştinê hat pêkanîn li Awstrya bajarê Girazê bi pêşengiya Meclisa Civaka Kurda Demokratîk çalakiya rûniştinê hat kirin. Di çalakiyê de belavik jî hatin belavkirin û hat diyarkirin ku mafê herî bingên yê mirovî yê Rêber Abdullah Öcalan û girtiyên siyasiyên Kurd têne bin pêkirin. Çalakêran bank li saziyên peywendîdariyên nav netewê raya giştiya Awropa kirin ku li dijî sûcên dewleta Tirk li dijî girtiyên siyasiyên Kurd dike bikin nava li vû tevgerê de. Devleta Tirka dagirker li Dêrikê depoya avê hedef girt. Ajansa Nûçan Anhara gihand ku balafira bê mirov a biçekiya Devleta Tirka dagirker saat 19 de gundê Sekiraç bombebaran kir. Ajansê gundî weke çavkarî nîşan da û got balafira Devleta Tirk depoya avê ya gund kire armanc. Di encama bombebaranê de ziyanên maddî yên mezin çêbûne. Cenazeyên sê gerlayên HPG û yê ji astarê hatin veşartin. Gerlayên HPG û yê ji astarê Semra Ayverdî bi nasnav Benda Ahmet, Bişeng Durmuş bi nasnav Destana Botan û Baran Xemlîn di şer û bombebarana 25 Tirmeyê de li Herêma Herêkolê ya navçeya Sêrtê Berwarî şehîd bûbûn. Malbatan cenazeyên zarokên xwe ji morgana xweşxaneya Sêrtê girtin û birin. Malbata Ayverdî cenazeyê keça xwe gerîla yê ji astarê Benda Ahmet bire navçeya Ahmet Bismilê. Piştî pêdiviyên olî cenaze bi beşdariya rêveberên Dem Partî û DPP yên navçeyê endamên Nûnertiya Bismilê ya Meyader li goristana Taxa Seyran Tepe hat veşartin. Malbata Botan jî cenazeyê keça xwe gerîla yê ji astarê Bişeng Durmuş bire gundê Newawî ya Silopya. Piştî pêdiviyên olî cenazeyê gerîla yê ji astarê Destina Botan bi beşdariya welatiyan hat veşartin. Şîna Destina Botan berê li mala malbatê ya li gund hatibû dayîn. Malbata gerîla Seyidxan Sencer bi nasnav Baran Xemîlîn jî cenazeyê kurê xwe girtin û birin navçeya wan Riya Armûşê. Piştî pêdiviyên olî cenazeyê şehîd Baran Xemlîn li Riya Armûşê Taxa Yeni Mahalle hat veşartin. Polisên Devleta Tirk destur nedan ku girse tevlî merasima veşartina gerilla baran bibe. Li gel astenkirina girse polisan telefona beşdaran jî desteserkire. Malbata Sancar serdanên sersaxiyê li Taxa Yeni Mahalle ya navçeriya Armûşê kabul dike. Ledene İzmir û Mêrsînê çalakiyên deng bide azadiyê devam dike. Xizmêtgirtiyan di çarçoya kampanya ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêkira Kurd re çareserî li gelek bajaran çalakiyên deng bide azadiyê pêkanîn. Li İzmirê rêberberên Ege Tuayder malbatên girtiyan li ber girtika kırıklara İzmirê kombû û çalakiya deng bide azadiyê pêkanîn. Di çalakiyê de hevseroka Dem Partiya İzmirê
Wezan Karabulut axî û dest şankir ku heta tecît bidawî ve wê têkoşîna xwe bidomînin pişta xaftina çalakiya rûniştina hata darxistin. Li Edenê jî bi pêşengtiya malbatên girtiyan beşdariya nûnerên rêxistinên sivîl û siyasî li ber girtika Kürtçüler daxuyanî hatayîn. Dayikên aştî aktivîstên tê ji rêveberên HDK, DPP, Dem Partî û Aykaydere tevlî çalakiyê bûn. Polîsan girtîgeh dorpêçkirin û destûr nedan ku girse biçe ber girtîgehê. Girseyê gel li nêzî girtîgehê çalakî kirin. Hevserokê Dem Partiya Edenê Seyfettin Aydemir axivî û destşankir ku bingiya hemû pirsgirêkan têcîtkira Rêber Abdullah Öcalan e û xwest demildest têcît bêra kirin. Piştî daxuyaniyê girse çalakiya rûniştinê kir. Li Mêrsînê jî bi pêşengtiya malbatên girtiyan çalakiya deng bida azadiyê li ber girtika kampusa Tarsusê çalakî kirin. Di hefteya çalakiyê de Hevserokê Dem Partiya Mêrsînê Reşat Aşan axî û daxwaz kir ku demildest dawî li têcîtê û binpêkirînên li girtîgehan beyanîn û rê li ber çarêseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd werê girtin. Li Osmaniyeyê 5 kes hatin bin çavkirin îro di danê sibehê de li Osmaniyeyê bi sergelek malan de hat girtin. Di serdegirtinên malan de Hevserokê Partiya Wekevî û Demokrasya ya Gelan Dem Partî ên navçeya navendiya Osmaniyê Sevgi Aydın û Faruk Kahraman û rêveberê wê Hakan Kahraman û du kesên navên wan nehat zanîn hatin bin çavkirin. Hat zanîn ku welatî bi hinceta ku di dawetê de li ber stranên Kurdî govend girêdane û weseytên xwe yên dawetê bi rengekên kes sor û zer xemilandin hatine binçavkirin. Her 5 kesin binçavkirî li Müdüriyeta Polîsan ya Osmaniyê tê girtin. Li Êlihê şêvbihûrke dengbêjan hat darxistin. Şaredariya Êlihê di çarçoya xebatê parastina mîrateya çandî de bernameyeke şêvbihûrek dengdan li darxist. Çalakê li mala dengbêjan a şaredariya hat darxistin. Ji 7 saliyan heta 7 saliyan gelek kes beşdarî çalakiyê bûn. Di çalakiyê de hev şaredara Êlihê Gülistan Sönükê axivî û ji bo çanda Kurd li her hemû qadên jiyanê belav bikin û dixebitin û got li ser Kurdî, çanda Kurdî û nasnameya Kurdî êrişeke mezin heye. Li Êlihê sê jinên ciwan ji ber ku govend girêdan hatin girtin. Li gelek bajara nivîsên Kurdî hatin jêbirin xetên me yên pir zimanî tahammül nakin. Mafê herkesiyê ku zimanê xwe yê dayîkê biparêze. Di bernameyê de dengbêj Perîxan Şirnexî, Avdilê Koçer, Avdilzezîzê Koçer, Eydarê Xiyî û Salîhe Xubanî kilam gotin. Wezîra Aboriya Hamasê hat kuştin. Artêşa İsraîlê ragihand ku El Sarî roja yekşemê jalê hêzên hewayên İsraîlê ve hatiye xistin. İsraîlê îddia dike ku Wezîra Aboriya hewl daye kontrola alîkariyê mirovî yên ku digihîje Xezayê bi dest bixe. İsraîl her wa îddia dike ku El Sarî berpirsê belavkirina sotemenî, gaz û pereyane ji bo armancên terorê ye. Li îddayên artêşa İsraîlê jalê serbûxwe ve nehatine piştrazkirin. Çarşeme derbasbûyî lîderê Hamasê İsmail Haniyê 61 salî li Tahranê bi encama êrişekê hatibû kuştin. Berî çend saatan jî fermandarê leşkeriyê Hizbullahê li Beyrûtê di êrişa İsraîlê de hatibû kuştin. Hêzên Devletên Yekbûyî Amerîkayê ji Nîjerya ve kişiyan di daxuyanê hevbeş a Wezareta Parastinê ya Devletên Yekbûyî Amerîkayê û Wezareta Parastinê ya Komara Nîjerê de hate gotin ku leşkerên Devletên Yekbûyî Amerîkayê baregeha asmaniya Dused û yekan li bajarê Agadesê ya Bakurê welat ve kişiyan e. Destpêka tirmiha îsal hêzên Devletên Yekbûyî Amerîkayê ji baregeha li paytexta Nîjerî Niyamî ve kişiya bû tenê 200 leşker li baregeha balafirên bê mirov li bajarê Agadesê mabûn. Raydarên herî dereng heta 15 îlonê bê vekişîna hêzên Amerîkayê ji vî welatî Afrikayê temam bike. Raydarên Nîjerî û Devletên Yekbûyî li hev kirin ku heta 15 îlona îsal vekişîna hêzên Devletên Yekbûyî Amerîkayê ji Nîjerya bidawî bikin. Belê godanîja me nûçên serîs ve pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.